سڵاوتان لێبێت من کۆڤان ئەزەتم لە هەڤپەیڤینێکی تایبەت لەگەڵتان دەبم ئەم جارە هاتوومەتە ئەنجومەنی وەزیران باس لە پرۆژەی هەژماری من دەکەین لە ئۆفیسی سەرۆک وەزیران ستافێک هەیە کار لەسەر پرۆژە ستراتیژیەکانی سەرۆکی حکوومەت دەکەن بۆ کابینەی نوێمی حکوومەت هەرێمی کوردستان. با لە پرۆژەی هەژماری من باس لەوە دەکەین کە ئەم پرۆژەیە چ گرنگیەکی هەیە، تا چەند سوود بە هاوڵاتیان و حکوومەت و بازرگانان دەبەخشێت، ئایا تا چەند هەلی کار بۆ هاوڵاتیان دەڕەخسێنێت، چ سوودێکی بۆ گەنج هەیە و تا چەند ئابووری هەرێمی کوردستان دەبوژێنێتەوە. لەم هەڤپەیڤینە گفتوگۆی زیاتر لەگەڵ عەزیز ئەحمەد، جێگری بەڕێوەبەری ئۆفیسی سەرۆک وەزیران دەکەم، لەگەڵ ئەو گفتوگۆی زیاترەکەین لەگەڵم بن. سپاس کاک عەزیز چاوانی باشی حالەتە باشی سپاس کاک عەزیز نویسینگەها سەرۆک وەزیران هەژمارێک پرۆژەیەت گرینگ و ستراتیژی لێرە تێنە دەرکردن و جێبەجێکردن. یەک ji projeyê herî giring projeyê hejmarî min e. Giringiya vî projeyê çi ye? Behsekê kurt tê vî projeyê bike, piştîngê em dê çîne jûr ve û tefasîlî behs ke. Proja hejmarî min Kekê Kovan projeyeka stratejî ya giring e ya dirêjxayen e û dê gorankariyeka mezin ketin li jiyana hewlatiyê Herêma Kurdistanê. Sûdê wê zor in bo bo hewlatiya, bo bizniza, bo hikûmetê bi xwe. Min hez kir eger derfete bi rehabet bişîn, danişîn, guftugoyekê bikîn ser wan îstîfada. Zor baş e, em diçîn, diçîne ser tefasîlê. Belê, fermo. Temam, gerek bû. Eh kak Ezîz, te behsa girîngiya projeyê hejmarî min kir. Boçî ji vî demî de hewe dest bi projeyê hejmarî min kir? Na zanî Rêkxistina sektera banqî Kakovan ev roya ji mêje hatiye behskirin û li mêje me eslan li karnama bi hikûmetê de amaje pin didiketin ku em dibit rêkxistineke cidî û reformeke cidî li sekterê banqî bikeyin. Boçî li kabîna nehê? Boçî li kabîna êkê, duyê, sêyê, çarê hinde sala derbas bûyne? Zanî renge me pêştir jî behs hindê kir Kakovan. Renge axaftin pêştirî hebîne ser hindê ku sektera banqî divêt çaksazî lê bikirêtin, divêt jêrxaneka baştir û moderntir bête danan. Xoşbextane li vê kabînê niyeteka cidîtirê hebîye, rûyeyeka dûr û dirêj û baştira hebîye û yanî bila welê neyêtin ka Bo çî nehate kirin? Ez dibêjim muhîmtirîn tişt ew e ku hate kirin. Ev ev merhele ev projanê hate destpêkirin. Baş. Heval cihekê tetbîq kirî ev proje ye. Belê. Nexweşxana ji dayikbûn û Belê. yê zaroka. Belê. Piştî wê kê di çi ciheteke çi dam û dezgeheke yê hikûmetê hewa plan danaye yan çend sala vedkêşîtin ev bi giştî? Planê gele baş hatîne danan. Destnîşankirina vê nexweşxaneyê li ber çend sebeba bûye. Taban ez hez dikim amaje pendê bidem ku Ev proje yanî heyva deha sala çûyê hatiye destpêkirin û serokwezîran zorê cidî ye ser û ez çim bêjim ku rastaxoyê îştafê vî babetî diketin. Heyva 10 heta heyva du şûla vê ofîsê tenha ew bûye ku tîmeka baş a nîvdewletî pêk bînitin taban. Duwem destnîşankirina wa pêwera bûye bo hindê ku yekem cîhetê hikûmetê bête destnîşankirin. Ev prose hêva 10 dest pê kir sala çûyî. Heyva êka ev sala me ew nexweşxaneye destnîşan kir wekû wekû projeyeka nimûneyî taqîkarî wekû destpêk. Muhîma Proja taqîkarî bû çi ye? Serkeftî bû mêrî? Nexwe wellahî geleka serkeftî bû. Çiko taban hesab plana me qewl bû ev proje li heyva şeş bête cêbicêkirin. Ew ew proja taqîkarî ew ew test e. Me şiyam heyva du yek hem mûçeyî da weşkî. Heta kengî dê ev sîstem yanî yeklayê xelkê hemî di rêka vî sîstemê mûçeyê xwe wergirî? Tecrüba menteqê ye. Nêzîktirîn tecrübeye bû me. Tecrüba menteqê teqrîben adeten pênc heta heft sala dikêşîtin. Me dibêtin serokwezîran yê emir kirî em li maweyê du sala xilas kîn vê projeyê. Hemî. Hemî ye. Û ez ez bawer im taban emrê cenabî ew e ku zîtirîş li du sala xilas keyin. Û ez zorê geşbîn im. Ez geşbîn im proja nê dê kêmtir li du sala te xilas kirin. Û ne bes bi mûçexora jî. Bû sekterî bû kertî taybetî jî. Tu dibêjî Bila bes şerh Ez hevalatiyek im ez ê çawa sûdê jê wergirim. Eger çi nebitin eger çi nebitin kakovan tê dê şê sûdmend bî li wergirtina silfa li banka. Bo kirîna şiqeyekê, xaniyekê, siyareyekê, bo bo gencê di vî welatî sibehî zewacê bikin, sefera bikin. Bes zanî îstîfadê tu bê zor in bo biznesa. Gencê di vî welatî me çendîn gencê dîtîn. Ev ê serokwezîranî bi xwe pêşwaziya wa kirî li ev ê Silêmaniyê, ev ê Duhokê, ev ê Tewlêrê. Fikrê başê heyîn. Yê daynerê baş in yanî daynerê baş li vî welatî heyîn. Beşekê reîsiya ew astengê ku beramber va va genca ew bîye ku neşiyane wekû pêwîst sûdmend bin li sekterê banqî. Kak Ezîz, hewana hejmarî min derîna kartek bo xwe çêkir û hejmarî min e. Bes wana pêwîstî POS a ye li van cihêt kirînê û Amêrê xwendinê. Belê. Li cihêt kirînê û firotinê ye kabira biçîtin yanî parekê kar ji gel xwe nebe di vê kartê bişêtin li wêrê bi kar bînîtin. Hîn dê çi kem bo vî? Jin behsên dikir kak kak ku van bêt ku hedefa me li vê projeyê ew e biznizê herêmê ji sûdmend bin. Bo mîsal evro li kafetîryayê herêmê, li hotêla, li met'ema, li cihê geştyarî zorbey taamila wan a gel hewlatiya ser esasê kaş bûye. Proja me bo van du sala çi ye? Ji bilî hindê ku em mûçexora û kertê taybet neqlî sekterî banqê bikîn, banqê ehlî bikîn. Me behsê hindê kirî ku bi xîlalî du sala dibêt yek milyon mûçexorê kertê giştî beşdar bin li prosa li proja hejmarî min. Bêt hesabê banqî hebin û her yekê karta banqî hebin. Ev yekem. Duem, hewterî bike yanî li heman wexte ha bo seransera herêmê bêt 100,000 ew POS bêne dabînkirin. Ew cîhazê amêrê dixwîndinê di karta. 100,000 li seransera herêmê têne dabînkirin. Zor baş e. Taban hikûmet vê şûlî nake. Kêm nîne 100,000? Na na sta kêm nîye. Zor jî baş e. Çiku beşek ez ê me ser hindê ku beşek li Hereka ticarî dê onlaynî jî bêtin. Yanî şert nîye hîn bi xwe hesasê pendê nûke dikene dibêjin nav nav herêmê de ev application û tiştê dirust bîn tu dijê xwarinê taleb bikey delivery û xwe diînin ber dergê. Hemî hereke bi kartê nabîtin yanî nav met'emekê de nav hotêlekê de. Gelek ji va xizmetguzarî diçine online. Ku hevwelatî bişit li telefona xwe sûdmend bin. Îcar 100,000 amêrê dixwendinê di karta Dêne dabeşkirin ser herêmê. Taban hikûmet vê naketin. Dibit bank baş wila biketin. Rola hikûmetê dibit ew bitin tercîha va banka. Yanî hem ATM û hem jî POS ew ser banka ye. Belê ya siyê ATM e. Amêret rakêşana pareyê. Ew jî li maweyê va du sala de dibit 1200 amêr bêne dabeşkirin. Ew jî wek pêwîst dirist e xilas yanî ne kêm e. Zora guncaw e bo vî zora guncaw e bo bo herêmê û pêwera wê ya pêwereka nîvdewletî ye bo her hezar kesa dibê teqrîben êk cîhazê êk amêrê ATM hebidin. Em ê behsên dê dikin ku em dê heta milyonek û 500,000 mûçexorê di kertê giştî û kertê taybet beşdar kîn li proja hejmarî min kewate 1200. Êdî sira girtin jî namînît. Bo meaşî sira girtin namînît. Eslan min behsa wê proja ewa nimûneyî dikir ew nexweşxane eslan pisyara ew bike ez dibêjim mustehîl mustehîl ev karmendê tenê ev mûçexorê tenê zivirine ser sistemê kevin. Baş e. Heyne bes sirê nemaye zanî jiyana hewlatî bi xwe kakovan nefsî ye nefsîyen. Yanî êdî hewce nekitin tu li hêviyê bî wela ka cerê cedwela wezareta darayî hate belavkirin ya ne. Yanî nefsîyen ka mûçexor dê mirtah bitin. Hîn dê fermanberê di hikûmetê neçar kin ku bihên hejmareke bankî hebîtin. Dê çawa xelkê handin, çawa bazirgana handin, dê çawa welê kin bo nimûne panzîxaneyek yan cihek li filan cih bîte vî hejmareke bankî hebîtin. Zanî kaku van dibê guftugoyek bitin. Carê yekem biryarê hatiye dan. Em hîdî neşên ev sistemê kevin lê berdewam bîn. Yanî ev sistemê kevin Yanî her çend asteng jî hebe ev hewa biryar de xilas. Îlleh biçîn. Bo. Bedîl nîye, îlac nîye ev sisteme, sistemê hikûmî. Yanî 32 sal e ew e me fehm kirî heta nûke 32 sal e piştî damezrandina Herêma Kurdistanê parê tête kaş tête wergirtin, dahat tête komkirin, piştî hêvekê bi kaşê tête dabeşkirin. 32 sal e. Û roj yanî bêjin sal piştî salê Ev proseyê zehmettir lê têtin. Xelk ziyattir îstîrîd kiritin. Sibehî dê parê cotyara ê te xerckirin dê cotyar dê çin sirê girin. Mûçexor dê tin mûçexor dê sirê. Dê gencek sirfeyekî wergirt li hikûmetê dê çi sirê girit. Yanî ev sisteme îdir dibêt bes bîtin. Yanî hege biçe derve jî ev dihête bikarînan? Hewce niye biçe derê eslan li herêmê bila şerîkeka xwe dabinitin. Ne ne mamosta min çi ye? Ez diçim seferekî kem bo derve ev hejmara hejmareke bankî li min e. Yanî deşî li verê jî parê bi xwe bike jî her ATM Ekîd ekîd her vê proja nimûneyî kaka wan vê proja nimûneyî fermanberê hebîye me yê dîtî çendîn fermanberê hebîne. Ku parêt xwe li mola rakêşanî li herêmê li metarê seferê dikirîn. Derve jî dêşê dikêşît. Derveyê kêşayî, parê wî welatî karî nayîne, hewceyê pareyî bigorit li herêmê bikite parê wî welatî yan dolar yan euro, her karta xwe yê gelbirî vê projê de û yê bi karî nayî li derê. Kak Ezîz, te behsa ITM a kir. Belê. Baş e teqrîben 1200 dê tewzî eken. Belkî zîyatirî jî, yanî bet bo mûçexora 1200 dêne da. Ew hesêba gunda jî kiriye, hikûmetê mozefeyê li gunda jî. Kakovan me çendîn pêwerê danayîn bo destnîşankirina jimare û cîhêt ATM a. Me behsê hindê kir ku bo her hezar hewlatiya dibêt ATM ek herîzin. Û me behsê hindê jî kir ku beşek li va xizmetguzariya pêdawîstiyê rojaneyê hewlatiya dê bere online çin. Ev ê dê çi ketin bo hewlatiya? Hedefa me çi ye? Ku her wextekê, her ciyekê hewlatî bişêtin ew pêdawîstiyê rojane bi şêweyekê online bi xwe dabîn ketin. Mesela ATM a bi du pêwerayê ve hatiye girêdan. Êk nifûsa wekî me behs kir ka çend hewlatî li wê wî gundî dijîn û du ew mesafe beyna Wî cîhetî, wî cihî û nêzîktirîn ATM. Ev pêwereyê te hatîne berçavgirtin û ez min ewa dî nîye, min min guman nîye kakovan ku hew mûçexor yan hewlatî dê yanî dabînkirina ATM a dê jiyana we gele asantir ketin. Ez ê bes mîsalekê dime we. Ev proja nimûneyî ewa taqîkarî. 850 fermaber in. Pêştir mecbûr bîn serê heyvê hemî biçine êk cîhetî banqê, êk banqa hikûmî, êk cîhetî da parê xwe rakişin. Vê proja taqîkarî eger çi nebit li Hewlêrê evro li Hewlêrê 50 60 cîhazê ATM'ê teyne. Û ev sûdmend bîne li va cîhaza. Ne êdî sirê digirin, keyfa xwe diçine li mola, li cadê reîsî, li banqa, li metarî me behs kir. Yê lêrê sûdmend bîne şiyan ratibê xwe mûçet xwe rakêşin. Hebûna ATM'a dê jiyana we gele asantir ketin û min min çi şik niye û min çi ewa dî jî niye ku dê hemî sûdmend hemî hewlatî dê sûdmend bin li Amedê ATM'a. Kak Ezîz te daxwaziyek hebû ku te hindek slayd jî hene nîşanî me bidayî. Belê. Em ca di cihê xwe ya feyvînê guherîn. Diçîne verê wan slayda nîşan me bide. Û me hindek pirsyar jê tên ke hewa boçî du tenha du bank hilbijartîne hewa bo banqê hilnebijartîne hewa bo banqê hikûmî hilnebijartîne boçîne banqê ehlî. Te li wê re em pirsyarê xwe bikin. Baş e. Da biçin. Kerem bike. Kak Ezîz, min bersiva pirsyareka xwe wernegirtiye. Hîndê çawa cihên bazirganî îcbar kin ku POS'ê bi kar bînin? Rola me ya rola hikûmetê kak Kurban divêt ew bitin Îxtiyarê bo hewlatiyê bînitin. Em dê hindek sektera, sekterê panzîxana, dermanxana, findeqa, kafeterya, met'ema ev cihete tenê dibêt îcbarî. Bêjîne wana ku lazim e cîhaza Point of Sale, POS, yan amêrê xwendinê di karta bêne danan. Û dibê ev kompanî tenê teamuleka baş gel banka bikin bo dabînkirina va cîhaza. Bes karênana kart li va cîheta şert nîye îcbarî bitin. Dibê îxtîyarî bitin. Û proseyeke jî ha yekser em neşin bêjîne yanî bêjine hemî hewlatiyê xwe îleh tu kartê kar bînî. Proseyek e. Dê çend sal pê çîtin. Ez bawer im heta du sala dê zorbeyê va biznesa beşdar bin. Û dê bo çî beşdar bin? Ez lema hemî car ez geşbînim vê projeyê. Çiko şerîke bi xwe divê ca daşkandina bo hewlatiya yanî erz ken. Bo şerîkatan behsê hindê kir ku asantir e para li Yanî dahatê xwe li banka wergirîtin, rêka banka. Mebesta te ew e li cihekî dê daşkandin hête kirin ku kesek bi kartî bi kar bînî tin wêrê? Ez dilniyam ku dê zorbeyê va şerîkata dê vêca minafeseyeka cidî hête kirin, ev şerîkê tenê dê minafesa daşkandina ji bo hawlatiya Zor baş. Ev wêneyê çi ye? Ev wêneye me behsê hindê kir ku dê çawa Bo merhelê dibêtin bizniza beşdar kin, kertê taybet beşdar kin vê prosê. Dê çawa hewlatî bo. Yanî girêdanek di navbera hikûmetê û hevwelatî û bazirganî çawa çêkirina. Hema cola bazirganî, hereka pareyê bêjin, hereka ticaretê beyna va sê grûpa de. Tak hewlatî, kompanya û hikûmet. Belê belê. Hereke ya hemî dewleta dinyayê hemî Beyna va sê grûpa de ye. Yanî xelk dêşê her di vê rêkê de parê avê û Vêca vîya ez vê bêjim. Vêca bozane vîya ez vê bêjim. Em ê nûke behsa dabînkirina mûçeyê dikeyn bo dabeşkirina mûçeyê dikeyn bo hewlatiya, bo fermanbera, bo mûçexora. Eve beşeke li proseyê hikûmet bo hewlatî. Xwe fermanberîş, mûçexorîş her hewlatî ye. Ez ez min diviya Toran ji bo bazargana dêçin. Ji bo xizmetguzariyê giştî. Sibehî mesela kehrebe, av e, rûsûmatê hikûmetê ne. Dibêt ev proseye ji ev ev jêrxane ji bo bête dabînkirin. Zanî surprise zorê teyin. Tewî ew ji dê te. Bizabit. Surprise zorê teyin kak Kakovan ez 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 geşbîn im ib ru'ya serokwezîranî bo temamkirina hemî prosê. Serokwezîranî behsê hindê kirî ku tenha tenha ew nîye bo bes dabeşkirina mûçeyê. Me divêtin aboriya herêm hemî aboriya herêmê berew dîjîtalî biçîtin. Tija zorê geşbîn im. Îstîfadeyê hem bi hikûmetê hem bo xelkê hem bo bazirganan jî. Bizabit her sêk ji dê bînin. Û ez ez bawer im maweyekê kurt e dê me behsên dê kir hewlatî dê bi xwe îhsasê pê ketin. Dê îhsasa bi jiyaneka nî ketin. Ez ê bi hindê geşbîn im ku di vê projeyê serokwezîran bi xwe beşdar e. Bi xwe. Û yê misir e ser hindê ku divêt ev proje henî bête cêbicêkirin. Û bo her projeyekê. Ev piştgiriye nebitin nayête nayête dî. Kak Ezîz, boçî hewa du bank hilbijartine, tenê Artê Bank û Cîhan pa bankê dî? Ev ev pirsyaranê zor hate kirin piştî me proje elan kirî Kakovan. Me ev proje anê peyva deh dest pê kir. Destnîşankirina va du banka netîca wê tehlîlê bûe. Ev di banka hatine destnîşankirin çiku ew zîyatir amade bîn li bankê dî bo cêbicêkirina proja nimûneyî ya taqîkarî li wê nexweşxanê. Hikûmet, serokê hikûmetê dê heyva şeş stratejiyeta proja hejmarî min elan ket. Li vê stratejiyetê de dê çend pêwerek êne destnîşankirin. Û me behsên dike rol û erkê va banka çi ye. Bes divê em bizanînîş aya ev kîşk bank amade ye beşdarî vê projeyê bidin. 20 û tiştek bank li herêmê heyîn. Şert niye hemî beşdar bin. Hindî bankek hebitin, baş bîtin û heseb wa pêwerit ku em dê danîn heyva şeş. Bişêtin cibi cib ketin dê beşdar bidin. Li berjewendiya me de ye, mesleheta hikûmetê de ye zortirîn bank beşdar bin. Bes dibêt ew banqe jî amade bin. Yanî her banqek mercê te we qebûl ket dişê beşdar bî. Zor baş e. Pa banqet hikûmî hewe bû îhtîmam nedaye banqet hikûmî hemî Ne me mesele ne kak va mesele îhtîmamdan niye. Mesele ru'ya hikûmetê ye. Pa yanî Baş e bû banqet hikûmî. Ne axira dibêjim zanî ru'ya me ew e ru'ya Serokwezîranî çendî care behsê Kurdistaneka bihêztir kirî. Bedaxewe bedaxewe yanî ez dibêjim piştî çendîn sala Banqêt hikûmî wekû pêwîst neşin xizmetguzariya banqêt yanî xizmetguzariyê banqî bo hewlatiya û bo hikûmetê û bo bizniza dabîn ketin. Ê xwe em nabîtin her çava rê bikeyin ku ev banqe sistemê xwe danin û fermanberêt pêwîst dabinin û xizmetguzariyêt banqî dabîn ken. Yanî me zora kêşaye ev babete. Em dê çi keyin? Carê banqêt ehlî baştir yanî ew amade ne ku vê projeyê beşdar bin. Wana jî baştir in. Belê, em dê carê piçîne pêş gel banqêt ehlî. Hewt herî gel vê proseyê. Em divê di sekterî banqa hikûmî rêk bêxîn. Û projeyeka dî ya heye, dibêjim çendîn cara wayê gulê bî bû mesela damezrandina banqa niştîmanî, ew beşekê reîsî ye li vê royê. Bes carê yanî ez tênagem Heta kengî em dê qebîl keyin hewlatiyê roj bo rojê sirê bigiritin li berdem va banqa. Ew jî te resmek nîşan min da. Belê ez hez kim wê nîşan bidim bes yanî madem bedîl heye madem bedîl heye asankariyê bo hewlatiya bikeyin û bo va bizniza û bo hikûmetê bi xwe bo neçîn. Û tişte Bo wê resmê nîşan me nade da bîner jî bibîne. Eve min behsê hindê dikir ku Ka hewlatî Ew ber dergehê banqekê. Çi nexweşiyekê bînin heta parê xwe wergirin ha. Xwe parê wa bi xwe ye be. Eve diyar in. Eve namînitin. Û ştê yanî bila bes ewe ji nemîn bes ewe ji nebîtin babet ka cerê dê sire mînitin yan sire nemînitin. Jiyana hewlatî belê? Ew rêgirî hene? Rêgirî ez dibêjim Yanî rêgirî dê hebîtin bo her proseyekanî. Tebîî ye. Muhîm ew ye wextê mirov însan tişteka baştir erz ketin, muhîm ew deem lê bête kirin. Ez tê nagem bi çi heq, bi çi heq ê kî bitin dê dîfa li vî sistemî ketin. 32 sal e hewlatî dê çitin sirê girtin bo wergirtina mûçeyekê. Ê baş e bedîlê hey me cêbicê kir. 850 ferman mûçexorê di vî welatî her hêdî naçine banqê hikûmî eslan zextê kêmtir bî li ser wê banqê. Yani mobaylê xwe zanin resîtê wa çend e. Temam cîhazê ew point of sale carê kêm in li herêmê. Bes ew jî tê ziyadtir lê yên. Merhele merhele. Zor baş e. Helîkar heta çendî helîkar dê rexse ji bo kesê derçûye di zankoyê li van banqêt ehlî. Yanî ekîd ev sîstema eger bêjin berfirehtir bibîtin banq dê leqêt xwe zêdetir veketin pêwîstî xelkê hebîtin. Belê. Û û ev banqê tenê jî zanî ev maweyekê dûr û dirêj e. Ez bêjim êkiş midîrê banqekê gotî biryareka cerî e ewa serokwezîranî dayî. Banq bi xwe Ya hewceyê hindê hikûmet zîyatir de'ma vî sekterî biketin. Ev e beşek li wê proseya. Hikûmet mûçexorê dixwe neqlî banqê tehlî biketin, beşeke li wê îstîsmarê bû va banqa. Pes bit banqî jî îstîsmarê li Yani helîkar bo kesê bêkar jî Belê, axir ew xizmetguzariye dê hewceyî ewî diya bitin, derçû vî vê herêmê bin. Dibêt xizmetguzariyê dixwe zîyatir biketin. Wek we bi xwe behs kir dabînkirina leqa, leqê xwe jî zîyatir ketin. Û ne bes bo hewlatiya Kakovan. Bank dibêt yanî pakêca xizmetguzariya bo bo kertê taybet jî zîyatir dabîn ketin. Da hereke beyna şerîkata kompanya jî zîyatir lê bêtin. Vêca proseyeka jî dirêj e. Ev ev du sale bes viya sê bêjim Kakovan ev du sale tenha bi wendê nîye em bes mûçexor re neqil keyin. Stratejiyata me ya heyva şeş dê ew bîtin, çawa hikûmet dê rolê xwe bînitin bo hindê ku piştgiriya bankê tehlî biketin. Belê. Û piştgiriya wa jî biketin. Da ew jî firawantir lê bên, da xizmetguzariyê wa jî zîyatir lê bên, da silfa jî dabîn biketin bo hewlatiyan. Baş e. Kak ez yanî êdî mişkila dabeşkirina mûçê namîn wela filan rojê filan rojê vê heyvê nizam çendê heyvê bû heyva dê nizam çendê heyvê bû eve nameyê. Yekser welê nayêtin. Bes li yanî netîca wê projeyê belê belê netîca wê projeyê tê welê tin û dê hemî pêk rojê dê te dabeşkirin kak. Hemî wezaretê hemî hikûmet hemî hemî mûçexorê herêmê dê welê tin ku rojekê de mûçê xwe wergirin. Û min viyas ew proja taqîkarî ew nexweşxana Ya Hewlêrê ew mindala min diviyas bes bi mîsalê bû bêjim. Taban nexweşxane ye sê ew ê dîne sê şêft in sê grûp in belê û mûçe ji heseb sê grûp tête dabeşkirin. Ev ya hikûmetê bi xwe wasa ne ha. Bo vê heyvê em dê çi keyn? Taban li sîhî vê heyvê dê mûçeyê te dabeşkirin. Belê yê wan. Heyva çûyî bi sê wecbe hate dabeşkirin. Eynen sîhê mang û wisa dê tê. Eynen vê heyvê jî. Eva grupa yekê, grupa du. 28 heyv hat. Êdî heyva çû 28 bûn, belê. Bo vê heyvê em diçikeyn. Li ciyatên dê ku sê sê wecbe bête dabeşkirin mûçê wana dê bi du grupa bête dabeşkirin. Yani sê grupa dikene du. Belê, sî heyvê û sê çar. Bo heyva bêt înşallah dikeyne yek. Em yek projeyê Hem yek rojê de wergirîdin. Û û hedefa min behsê de kir ku proja taqîkarî bo hindê ye ku berçaroniyeke baştir bide me. Zor baş. Vêca niyeta me ew ku yanî bo projê hemî ye em welê bêtin ku mûçe hemî yek rojê de bête belavkirin. Spas bo berêz Ezîz Ehmed. Gelem hevpeyvînê ligel me bû. Zor spas. Destan xweş be. Zor spas. Memnûn.